Hêvîdar silav bo te jî. Bi boneya roja 15 Gulanê roja zimanê Kurdî. Te çi xwestiye li Kobanê hilbijêre û niha tu li ku derê ye? Tê peyamên bi çi awayî bigire li gel me? Belê dema we xweş be 15 Gulanê di serî de li we pîroz be û li hemû kesê ku li me temaşe dikin. Belê Bîrîtan ji xwe em bêjin di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de şoreşa ziman hate pêşxistin. Her wiha em dikarin bêjin kedekî pir mezin hate dayîn heta ku di roja îro de em dibînin hemû zarok, hemû dibistanên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê vebûne bi zimanê dayikê, bi zimanê Kurdî kedekî pir mezin hate dayîn heta ku ev ziman hate qezenckirin. Beriya şoreşa Rojava Kurdistanê em dikarin bêjin bi awayekî pir bi zehmet her kesî nikaribû di dibistanê xwe de ne tenê di xwendinê de nikaribû bi hevalê li kêleka xwe re kesê ku Kurd bûn rastî zehmetî û zextên pir mezin dihatin. Lê piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê em dibînin ku têkoşînekî pir mezin hate danîn heta ku nasnameya xwe gelê Kurd bi tevahî nasnameya xwe îsbat kir û hişt ku bi zimanê dayikê, bi zimanê zikmakiyê îro deng bike. Em îro roja îro de piştî ewqas lehengtî, piştî ewqas berxwedanî gihîştine asta ku zanîngeh her wiha majistêra kurdî her wiha xwendina demokratîk a ku bi awayekî dizî dest pê kiribû îro gihîştiye astên pir bilind ku mamoste ango em bêjin pêşengên vê civakê bi rê ve dibin, zarokên ku îro nifşên nû ji vê civakê derdixin bi zimanên kurdî wan fêr dikin û li kêleka wê jî ne tenê zarok tên perwerdekirin, ji desteya Saziya Zimanê Kurdî, SZK, ji destpêka şoreşê û ta roja me îro têkoşîn û kedekî xwe yî pir mezin hebû ku çawa asta yekemîn û duyemîn û sêyemîn ji wê derê de dest pê kirin, di roja îro de jî dayîkên temenmezin fêrî zimanê dayîkan dikin, fêrî tîpan dikin. Di roja îro de em dibînin ku him dayîk zarokê xwe perwerde dike û him jî zarok dayîkê xwe fêrî zimanê kurdî dike. Ji bo vê yekê jî gelek çalakî hatin çêkirin. Hin em dikarin bêjin şahî destpêkê hebûn û him jî îro daxuyanî hate danîn lê ji ber şehadeta fermandarên mezin, ji ber şehadeta lehengên berxwedêr, pêşengên kadroyên pêşeng yê partiya pkk Şehîd Elî Heyder Qeytan her wiha Şehîd Riza Alton ku piştî berxwedaniya û têkoşînê zêdetirî 50 salî şehîd bûn ji bona wê jî bi awayekî şahî hat rawestandin û veguherî em bêjin daxuyanî ji bo ku em hîn agahiyên berferehtir derbarî vê mijarê de bi we re ragihînin bi me re ye niha berdevka Komîteya Jin ya Desteya Perwerde û Fêrkirinê li Kobanê bi me re ye mamoste Bîrîvan biborînin Fatme Îsmaîl tu bi xêr hatî 15 Gulanê li te pîroz bê û ji bona vê we çi îsal kar û plansaziyên we çi bûn ji bona 15 Gulanê? Di serî de roja cejna zimanê kurdî 15 Gulan e li hemû kurdîxwaz, li hemû têkoşer, li hemû şehîdan em pîroz dikin. Ji xwe çalakiyên me rêze çalakiyên cejna zimanê kurdî ji dehê meha Gulanê de dest pê kir. Gelek rêze çalakî hatin lidarxistin. Rêze çalakiyên roja dehan de bi bona ew ê dikir wekî gernefal hemû bajar hate gerandin, hemû gel hate dawetkirin. Her wiha broşûr bi zimanê kurdî li hemû cîhan hatin belavkirin. Eynî demê de jî êdî li Sûkiyê de jî qarmeyê wan ê dikanê wan de jî bi zimanê kurdî hatin nivîsandin. Her wiha jî em bêjin derçûna xwendekaran çêbû, derçûna xwendekara peymangeha Peymangehê Şehîd Zozan çêbû. Derbarê 104 xwendekar ew di wê rojê de Derçûna wan hate çêkirin. Her wiha bi beşên cuda cuda çalakiyên li bajar, bajarokan hatin darxistin, wekî şahî hatin lidarxistin. Komxebat çêbûn, pêşbirka ziman çêbû ser ji bo xwendekarên qonaxa seretayî hatin derxistin. Pêşengî, pêşengiyê em bêjin ê wêneyan hatin lidarxistin. Hîn rêzeçalakî hebûn, hîn gelek rêzeçalakî jî dîtir de jî em bêjin hebûn. Lê ji ber şehadeta her du hevalan, her du lehengên, her du qehremanan şahiya mezin hate rawestandin. Îro çalakiyên 15 Gulanê wekî. daxuyanî li goristana şehîd Dicle û serdanî gora şehîd Viyan Amara yekê ji kesên hane destpêka em bêjin fêrkirina zimanê li kurdî ku li vi derkê li Kobanî dest pê kir em bêjin bi dawîkirin îro li vi derkê bû. Ji xwe di şoreşa Rojavayê Kurdistan de rola ziman em bêjin destpêkê ku em binirxînin û em roja xwe îro binêrin wekî xeyal em ê binirxînin bînin ser ziman. Ji xwe destpêkê dema ku dest pê bû em bêjin wekî dizî di malan de berê şoreşa Rojavayê Kurdistan dizî di malan de ziman fêr dibû ji ber hikûmeta Be'sê nedihîşt kesek bi zimanê xwe biaxive deng bike dibistanan de qedexe bû tu bi zimanê xwe deng bike lê piştî şoreşa Rojavayê Kurdistan Êdî gav bi gav hate avêtin. Di eynî dibistana ku rejîm tê de bû, di eynî wê dibistanê de jî mamoste derbasî dibistanê dibûn, fêr fêrî zimanê kurdî dibûn. Demekî ku me jiyan dikir tê de him em fêr dibûn, hin em fêr dibûn, him me zarok fêrî zimanê kurdî dikir. Em gavê xwe destpêkê binêrin, em gavê xwe îro jî birin gelek gav havêtina avêtin. Gavê me Wekî berê me ji dibistanekê dest pê kir, du dibistanan dest pê kir, îro dibistanê me hejmarê dibistana bi hezaran e. Belkî xwendekarek bû, du xwendekar bû, îsal îro bi hezaran xwendekar in. Ewqasî dibistan, ewqasî mamoste, ewqasî peymangeh, akademî, zanîngeh bi zimanê kurdî vebûne. Li kêlekî wê jî meselen ew derfetê hane ku her tim ji bo xebatkarên vê dozê tê vekirin ku xwendina xwe ya zanîngehê, macistêr, lîsansa cûr bi cûr temam bikin. Ew jî gavekî gelekî erênî ye. Em şoreşa Rojavayê Kurdistan de jiyan dikin, şoreşekî ku tu tê de mafê ziman tu him didî tu him fêr dikî. Ji xwe zimanê kurdî ew jî bêjin zimanekî ku ewqasî berfereh û ewqasî dewlemend e. Ewqasî lêkolînên berfereh li ser têne meşandin. Her wiha meselen rola saziya ziman li vi derkê jî gelekî girîng e. Saziya ziman ewqasî milet ewqasî fêr dike. Ji xwe yanî ew derçûna hane ku çî bû di va çend rojan de saziya ziman çêkir ji 110 kesan re bû. Jî herî zêde dayik bûn rastinî. Ew gavekê gelekî baş bû. Meselen ewqasî dayik viqaska dem mane bê xwendin mane. Her tim di malê de bûne. Lê hema derfet îro ji bo wan jî vebû. Derfet ji bo wan jî vebû ku ew jî asta xwe yekemîn, duyemîn, sêyemîn kêlekî wî jî xwendina xwe yê azad jî çi neh be, amadehî sisê be ew jî berdewam bikin. Ew jî gelekî gavên erênî ne ew li ber çav in. Lê hema dawî de wisa em dibêjin êdî dem hatiye ku zimanê kurdî fermî di destûra Sûrî de cihê xwe bigire. Ji ber ku zimanekî ewqasî dewlemend e ser asta cîhanê û ewqasî Kurd li Rojavayê Kurdistanê hene jiyan dikine. Ji ber wê hewî ya herî dawî em dibêjin divê zimanê Kurdî di cihê xwe di destûra Sûrî de bigire û em ê her tim li ser vî esasî bixebitin ta ku ev gav bê avêtin. Di dawî de dîsa em dibêjin ev roj roja panzdehî Gulanê li hemû xwendekar, mamoste, hemû Kurd dixwazin li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Spas. Spas ji bona te saet xweş. Belê ji xwendina di malan veşartî de bi xwendina dizî de dest pê kir, gihîştiye asta ku di roja hîro de zanîngeh çêbibin. Ji deverên zanîngeha Kobanê li vê derê bi hemû beşên xwe ji deverên Cizîrê her wiha Efrînê û her wiha gelek bajarên din îro li vê derê xwendina Rêveberiya Xweser tê xwendin. Her wiha ji refa yekemîn de heta zanîngehê hemû bi kurdî ye lê beşekî wê yê erebî jî heye her wiha zimanê îngilîzî jî tê de heye. Li herêmên rêzgarkirî jî wekû Reqa her wiha Tebqa bi erebî ne û hem jî madeyekî kurdî jî tê de tê xwendin bi awayekî demokratîk, bi awayekî wekhev li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê zimanê kurdî tê xwendin. Ji bona vê yekê jî wekû Rêveberiya Xweser, wekû Desteya Perwerde û Fêrkirinê ku piştî ewqas berxwedanî, piştî ewqas tekoşîn ji bo xwedî derketina li zimanê xwe di roja îro dixwazin ku Em bêjin zimanê kurdî wekû zimanekî fermî di hikûmeta Sûriyê ya nû de bê qebûlkirin. Gelek spas dikin nûçegihana me Hêvîdar Heranî ku te karîbû vê mijarê bi vî rengî bigire dest û li gel me û li gel bîneran par bibike malî ava.